Belê bînerêt Var Media weke diyar haletên ta xwînberbûnê li sinûrê parêzgeha Duhokê roj bi roj berev zêdebûnê çin. Ev rojî haletekî dî yê ta xwînberbûnê li sinûrê qeza Sêmêlê hatiye tomarkirin. Li gorey ragihandina Wezareta Saxlemiyê ku ragihandiye ev rû kesek li sinûrê qeza Sêmêlê ku temenê wî 43 sal e we karê qesabiyê diketin tûşî ta xwînberbûnê bûye. Dîsan ragihandina saxlemî ew jî de diyarkirin ku rewşa tenduristiya wî ya cêgîr e. Her ji ber vê mebestê me peywendî bi yeka xweparastina saxlemiya parêzgeha Duhokê kir. Wan bû me da diyarkirin ku haletên ta xwînberbûnê heta nûke li destpêka ev sala heta nûke gihiştiye ser 5 kesan da li sinûrê parêzgeha Duhokê ku tûşî ta xwînberbûnê bûye. Dîsan yeka xweparastina Duhokê bi rêka mayka var bû me da diyarkirin ku ew dixwazin xelk xwe parêzîtin ji vê ta xwînberbûnê bi taybet têkeliya wan gel ajalî ji ber ku bi rêka ajalî ev vîruse dihête veguhastin bondê ku parastî bin. Di mahîk axiftin ya varê ye.